Deqin jiyana me bêrîvan qeratora. Mirov ji nexşên li ser bedena hev dinasin evîn, daxwaz û tirsên xwe. Nexşên li ser bedena mirov dibin deq û her deqek wateya xwe ya xweser dide nasnameya mirovan. Ger hûn li kolanekê yan ji li dikanekê jinekî ku ser rûyê wê deq hene bibînin, kerem bikin hûn bi xêr hatin Kurdistanê. Li erd û esmanan hil nayevîn. Hêza wê derî vedike ji dil re. Dil digerîne di aramiya bayekî nermika biharê de. Baweriyekî dipêçe dil. Zîl dide dilê mirov de. Roj bi roj qayîm dibin rayê baweriyekî. Bedena mirov dibe ednîgariya evîna dilekî. Li ednîgariyekî mirov dil dikevin xwezayê. Her perçeyekî xwezayê bi wateye dibe. Her wateyek li ser bedena mirov şîn dibe. Kurdistan yek ji wan welatan e ku bi taybetiyekî çanda xwe balê dikişîne ser xwe û her taybetbendiyên hemû mirovan ji hev diguherîne. Jinên Kurdistanî bi şeklên deqên xwe yên cûr bi cûr kolanan dixemlînin. Çîroka her şiklekî û wateya wan ji hev cudatir e. Lê her deqek li ser bedena jinekî Kurd didin pey çîrokên cuda. Bala mirovan dikişînin ser çîrokên xwe. Em ê berê xwe bidin bajarên qedîm yên Kurdistanê û deqa li ser bedenan bi taybet jî li ser bedena jinan bi we bidin nasîn. Deqên ku li gelek bajarên Kurdistanê dibin nîşaneya çanda Kurdan xwedî dîrokekî qedîm in. Berî zayînê sed sala pêncemîn de şopên deqan welatê Afrika û Amerîkaya Başûr hatine dîtin. Piştî vê dîrokê li Awstralya, İtalya, Mezopotamya, Yunanistan, Çîn û Zelandaya nû ji çanda deqên di nav civakê de berbelav bûye. Waxta mirov li dîroka deqan dinêre, mirov dikare bibêje ku berî serdema ku nivîsverek kişkirin, ev çand wekî nivîs hatiye bikaranîn. Di derbarê çanda deqan de di dîrokê de cara yekem sed sala şeşemîn de Amidus Artius bi tipêra eleqedar di pirtûka xwe ya bi navê Medica Artis Brutus de behsa deqan kiriye. Di pirtûkê de alavên ku di çêkirina deqan de tên bikaranîn û çêkirina wan hatiye nivîsandin. Deqên li ser bedena mirovan ji dîrokê heta roja me bûne sembolên bawerî, evîn û bereketê. Di her şeklekî deqan de wateyekî cuda heye. Berûkan behsa wateya şeklên deqan bikin, divê pêşî em amadekarî û çêkirina deqan binêrin. Wek tê zanîn deq li ser çarmê laş tê çêkirin û ger bi şêwazekî berî were çêkirin, heta bi hetayê li cihê hatiye nexşkirin dernakeve. Ji ber ku taybetiyên çêkirina deqan hene, ev yek wek nîşaneya ji bû mirovan e. Di destpêkê de şîrê dayikên dixin nava taniyê û distirin. Bi taybetî jî şîrên dayikên ku zarokê keş dimijînin tê bikaranîn. Di derbarê vê yekê de hin nîqaş hene. Ji hin aliyan ve tê gotin ku şîrê dayikên ku kurkên şîr didin hinekî tîre. Ji ber vê yekê bikêrnayê. Lê di hin çavkaniyan de jî tê gotin ku ji ber ku zarokên keç wekî nîşaneya veldadina jinê ye, şîrê zarokên keç dimijin tê bikaranîn. Piştî ku şîr û tenê tê têkelkirin, pêşî şeklê ku tê xwestin li ser dest, rû yan jî linga mirovan tên xêzkirin. Cihên xêzkirî yek bi yek bi derzî tên kutan. Di vir de ya girîng ew e ku cihê ku derzî lê dikeve divê xwîn jê were. Waxta ku xwîn jê hat, cî xwînê wê tişta ku hatiye amadekirin tije dibe. Her çi qas vegotina vê yekê pir hêsan be jî ev pêvajo ne ewqasî hêsan e. Têra xwe canê mirov değişîne. Carna mirov ta digire û dikeve nav nivînan. Dilgel vê yekê jî wetadeyina deqan girîngtir tê dîtin. û bi sedan salan e kevneşopî vî awayî berdewam dike. Piştî ku deq li ser bedenê hat kutan, bi çend rojê cihê deqê hêdî hêdî qalkê xwe davêje û şeklê deqê derdikeve holê. Li Kurdistanê piranî kevneşopiya deqan li bajarên Reha, Mêrdîn û Amedê berdewam dike. Jinê li van bajarên kevnar dev ji vê çandê bernadin û fêrên nivşîn nû jî dikin. Her çi qas di roja me de wateya çêkirina deqan hinekî hatibe guhertin jî gelek wateyên girîng ev kevneşopiyê hene. Kesên ku dîroka deqan baş lêkolîn nakin dibêjin ku jin ji bo xweşikbûnê deqa ser bedenan xwêz dikin. Lê di rastiyê de gelek çîrok wateyên deqan hene. Li hin herêmên tê dîtin ku jinan lêvên xwe bi deqan reşkirine. Li gor hin çavkaniyan berî İslamiyetê li bazarên Mekkê zilamekî xwestiye bi darê zorê jineke maç bike. Jin birêxistin bûne û di jî vê bûyerê li ser lêvên xwe deq çêkirine. Mirov dikare deqên li ser lêvan wekî berxwedan an jî serhildanekî şîrove bike. Bi piranî şeklên ku tên xêzkirin motîfa rojê ye. Li gor rîwayetan ev şekil sembola jîrbûn, zîrekbûn û dilovaniyê ye. Tê bawerkirin ku kesên vî şeklî çêkin wê di axîretê de neşewtin. Her wiha motîfên rojê û heyvê nîşaneyên daxwaza jiyanekî bêdawî ne jî. Motîfa ku dişibe xeçê bêtir ji bo nezerê ango da ku çavên xerab ji ser mirovan rabin tê xêzkirin.
Sê xalên ku ser destên zarokên Kurd tên xêzkirin da ku mirin ji wan dûr bikeve tê çêkirin. Li ser bedena hin jinan deqên dareke hene ku weka dara jiyan yan jî wekî dara binêmala mirova tê şîrovekirin. Bi vî şeklê tê xwestin ku destpêk û bêdawîbûna jiyanê were şîrovekirin. Ji bilî van şeklan gelek cureyên din jî hene. Herçi qas li ser şeklê wan lêkolîn hatibin kirin jî hê jî hin cureyê ku nepeniya xwe dihewînin hene. Pirê caran jinan da ku hêvî neyê ser wan li ser bedena xwe hîn motîfan dex kirine. Jinên ciwan ji bo şibandina xweşikiya xezalê cerna şeklên xezalê dex kirine. Waxta ku mirov ji alî wateyê ve kevneşopiya deqa binirxîne, mirov bi rihetî dikare bibêje ku bawerî û daxwazên xwe bi xwe re bi awayekî şênber gerandine. Xurtbûna daxwaz û baweriye hêviyek bi mirovan re çêkiriye. Ev hêvî bûne motîf û bedena mirovan hemilandine. Kevneşopiyekî kevnere li gel wateyên xwe yên girîng û balkêşa dîroka Kurdan baweriya wan û hêviyê wan ên jiyanê digihîne heta roja me. Herçi qas di roja me de deq li piraniya cîhanê de bi wateyên cûr bi cûr werin çêkirin jî bingeha wan digêje deqan û motîfên deqan. Helbet di roja me de deqên ku li cîhanê têne çêkirin li gor her mirovekî xwedî wateyekî cuda ye. Heta dibe ku hin mirov tenê ji bo xweşikbûna ji bedena xwe xêz bikin. Li deqên li Kurdistanê tên çêkirin wek kevneşopiyekî digêjin nifşên nû.